Ez dê keranî me û emrê xwe da pêncin em Cindirêsê rûniştibûn. Ji vê herbê Tirkiyê em revîn ji Efrîn em hatin Şehba qumpê berxwedanê em rûniştine û di wê ezmê de qîzê min nexweş bû av sêre de hebû îmkaniyê min tune bû me emeliyat kira em hatine bi derê û her çû halê xwe pîs bû. Û hêva sor hat kêlek me sekinî me re xwari kir. Em şandin meşfe Hevrîn ê Fîfînê û derê me re misade kirin em şandin Heleb. Îlacê gênde ew ê gênde me gîjê re ew kir û elhamdulillah qîzê min ji berê çêtir e.